Pêşengê nadîde dîroka netewbûna Kurd, Elîşêr Efendî, beşa yek, Serhildana Koçgirî, hewldana gelekê ji bona netewbûnê ye. Ez bê mîrê min qir û hêşîn Ez bê mîrê min qir û hêşîn Terê dilîzê li ser ningê paşîn. Elîşêr Efendî di sala 1882 an de li gundê Azgara girêdayê navçeya Umraniyê ya Koçgiriyê hatiye dinê. Ji eşîra Şêx Hesenan e. Xwendina xwe li Sêwasê qetand û bi mirova xwe Zarîfe Xanim re zewicî. Zewaca Elîşêr Efendî û Zarîfe Xanimê di hêla hest û ramanan de li hev hevsengiyekî bitûnî de bûye. Heman armanc, bawerî û çandê de bûyîn hiştiye ku têkiliyeke malbatî a rêhevaltî bête jiyîn. Di heman demê de Zarîfe şêwirmendiya Elîşêr ya hêla leşkerî û siyasî jî dikir. Di jiyana hevjîniyê de çu zarokê wan çênebûne. Elîşêr Efendî bi fikr û ramanên xwe ên netewperweriya Kurd, mêjiyeke jîr, hafizeke xurt, ajîtatorekî ku gel dixe bin bandora xwe, bi zanebûna xwe ya kûr a dîrokî, sekna xwe a leşkerî, bîrberî û ya dîplomatîk ku hêlên xwe ên Helbestvan û xozaniyê ve xwediyê cihekî xwe yê cewaz li nav pêşeng û serokên Kurdistanê de heye. Li ser zimanê kurdî û zaraveyên wê lêkolînên wê hebûn di heman demê de 5 ziman dizanîn. Bi saya kesertiya xwe a rewşenbîr di heman demê Sultan Ebdulhemîd de kêtibiya serokê eşîra Koçgirî Mustafa Paşa dikir. Mustafa Begê ku li qebîleya Îboyan dema nifûsa xwe û cih û serweriya xwe mezin dike, ew yek ji çavên Sultan Ebdulhemîd nareve. Ji ber wê jî erkekî veşartî dide Delîl Reşîd Paşayê waliyê Sêwasê ku sadrazamê berê bû. Li ser wê esasê Delîl Reşîd Paşa bang li Mustafa Beg dike ku were Sêwasê. Sala 1902 an de rêkê de wî bi jehrê dixin û dikujin. Piştî vê bûyerê li ser esasê wesiyeta Mustafa Beg kurê wê Elîşan Beg derbazî şûna wî dibe. Elîşêr Efendî wekî wasiyê Elîşan Begê tê erkdarkirin. Lê belê Elîşêr Efendî erka xwe hîn bilindtir dike û eşîrên Koçgiriyê li derdora Elîşan Begê û birayê û Heyder Begê kom dike. Dest bi xebatên serxwebûna Kurdistanê dike. Elîşêr Efendî bawerî bi rê û resmiyeta dewleta Tirk tune. Elîşêr Efendî di sala 1914 de Şerê Cîhanê yê Yekêm de ser esasê ku Kurdistana serbixwe ava bike tev li nava rifên artêşa Rûsan dibe. Li ser esasê li herêmên Koçgirî, Sîwas, Meletî û Dêrsimê bi temsîliyeta Kurdan di bin parastina Rûsan de rêveberiyeke Kurdistanê ava bike xebatan dimeşîne. Dema Rûs dikevin Erzînganê digirin, Elîşêr jî bi mufrezeyeke leşker ve dikeve navçeya Ovacixê û Li vir rêvebertiya Osmaniya Tirka belav dike û şûna wê rêveberiya Kurd ava dike. Bi şoreşa Cotmihê ve Rûs xwe paş ve dikişînin. Elîşêr jî ji wan vediqete û bi hevalên xwe ve derbazî Dêrsimê dibe. Ji ber ku vê demê Dêrsim xwedî statuyeke xweser bû, piştre hikûmeta Stenbolê jî wê hevalên wî ên tev li Rûsan bûyne efûyê derdixîne û dihêlin ku vegere Koçgiriyê. Elîşêr wekî xeta xwe a pêşengiyê, wekî pêşengiyên Kurd ên rewşenbîr ku navenda wê Stenbol bû, nekiriye. Li şûna Osmaniyan bi Rûsan re tevgeriyaye. Elîşêr Efendî tu carî baweriya xwe bi rew resmiyeta siyaseta Tirk neaniye û nêzîkatiya wê a li ser ummetgeriyê jî li ser esasên netewperwerîtî bûye. Piştî Elîşêr Efendî derbazî Koçgiriyê dibe, fikra rizgariya netewî bi awayekî lez xurttir belav dibe. Belavbûna Osmaniyan a piştî Mondorosê û rêgezên Wilson de xala dozdemîn ku dibêje di bin serweriya Tirkan de neteweyên ku ne Tirk in xweserî dayîn û piştî vê demê Osmanî bi hevpeymana Mondorosê belav bûn. Fersendên mezin ji bona Kurdistana serbixwe xuliqî bûn. Li gel belavbûna dewleta Osmaniyan, Kurd jî ji bona çarenûsa xwe tayîn bikin ketin nav lêgerineke ku wan şert û mercên heyî konjonkturelî û herêmî sûd werbigirin. Li herêmên Koçgirî, Dêrsim rewşenbîriya netewperestiya Kurd asteke bilind dabû û bi awayekê rêxistî bû. Elîşêr jî ji bona vê seqaya siyasî binirxîne dikeve nav Cemiyeta Kurd Tealî ya di sala 1918 de ava bûyî. Cemiyeta Kurd a Tealî di 22 Berfanbara sala 1918 de di bin çavdêriya Komîseriya Bilind a Îngilîzan de li ser esasê xweseriya Kurdistanê bi Firqeya Hurriyet û Îtilaf hevpeymanekî îmza dikin. Şaxên Cemiyeta Kurd Tealî gelek navçeyên Koçgirî û Dêrsimê vedibin. Elîşêr serokatiya şaxên li Zara, Sêwas û Umriyanê dike û xebatên rêxistinkirinê ên xurt dike. Elîşêr li cem belavkirina rojnameyan fermî Cemiyeta Kurd Tealî jin rojnameyekê bi navê Jepîn bi tena serê xwe derdixîne û propagandaya serhildana serxwebûnê li ser vê rojnameyê dike. Rojname bi makîneyeke çapkirinê a biçûk li Stenbolê hatibû dihat kirin. Raperîna Koçgiriyê jî raperîneke deverî a biçûk zêdetir tevgereke nûjena a bi pîlan û program û armancê wê ya serxwebûna Kurdistanê bû. Gav bi gav ber bi serhildana Koçgiriyê ve. Armanca Elîşêr Efendî û Nûrî Dêrsimê ew bû ku eşîrên Dêrsimê jî tevlî vê raperînê bikin û raperînê li erdnîgariya mezin belav bikin. Yekîtiyeke wiha di hêlên erdnîgarî û çandî de gengaz dixuya. Li ser esasê xebatên yekgirtina netewî hemû eşîr, malbat û kom û ku ol û etnîkê wan cuda ên li herêmê dijîn re îstişare tên kirin û hemû amadekariyên pêwîst tên temamkirin. Taybetî di vê xebata îtifaqa civakî de alîkariya pir mezin ji aliyê Seyîd Riza ve tê kirin. Elîşêr Efendî di hêla pîrdozî û siyasî de rêveberiya raperînê dike. Di navbera salê 1918 û salê 1921 an de di Tirkiyê de tu serweriyekê dewletê nemabû. Hikûmeta Stenbolê ku serweriya xwe wenda kirî û tevgera Mustafa Kemal ku pêşeroja wê bi şerê ku bi Yûnaniyan re bê kirin de were diyarkirin hebû. Xeta Koçgirî û Dêrsimê di her hêlê de ji bona dewleta Kurdistanê avakirinê guncaw bû. Cemiyeta Kurd Tealî ji vê rastiyê dibîne û li ser vê esasê navenda raperînê wekî Koçgirî diyar dike. Di vê biryarê de helwesta netewperwer û biryardara Elîşêr û pêşengên herêmê diyarker bûye. Di destpêka sala 1920 an bi armanca ku gevizînên dîrokî, vegerandina fersend û Kurdistana serbixwe avakirin li tekkeya Huseyîn Abdal ku li Kangala Yelîceyê ya bi beşdarbûna eşîretên Koçgiriyê re civîneke giring tê lidarxistin. Hemû kesên ku beşdara civînê bûn sond dixwin. Sond wiha ye, Ji bona xalên 62 64 ên Hevpeymana Sewrî pêk bên, avakirina dewleta serbixwe a Amed, Wan, Bidlîs, Elezîz, Dêrsim û Koçgiriyê li navenda bête serxistin. Her kesekî ku bikare çek hilgire û her kesekî di vê oxirê de şer bike, çi ji destê we were pêwîst e texsîr neke. Di vir de xaleke girîng ku mirov li ser rawistiye ev e, têkoşîna azadî ya bi navê Koçgiriyê tê binavkirin. Ji serhildanekê deverî zêdetir tevgereke netewî û armanca wê ya siyasî û serbixwebûna Kurdistanê ku bi pîlan û program û nûjen bû. Di encama xebatên Elîşêr û Nûrî Dêrsimê de ji bona tevlibûna hereketa Koçgiriyê ji eşîretan Rojavayê Dêrsimê hêzeke şervan an ji hezaran kesan tê amadekirin, 24 î Têrmihê, Sala 1920 an de yekîneyên di bin fermandariya Elîşêr Efendî de qafîleyeke leşkeran a di navbera Refahiyê û Küçükçayê de û cebilxane dibin û tînin êxsîr digirin û cebilxana wan desteser dikin. Heman yekîne li Kemahê jî êrêşî yekîneyeke leşkerî dikin. Çalakiyên serdegirtinê tên cûr be cûr derdtêxin ji derdora xwe Hêzekî ku her diçe mezin dibe ava dikin. Elîşêr, ji bona Tirkan Kurdê herî baş Kurdê mirî ye. Piştre hêzên Kurdê li navçeya Dêrsimê Hozatê bi pêşengetiya Elîşêr Efendî Doktor Nûrî û Elîşan de 15 Mijdara sala 1920 an de kom dibin û ji hikûmeta Enqerê re muxtirayekê ji pênc xalan pêk tê dişînin. Xala yekemîn, biryara hikûmeta Saltanata Stenbolê derheqê rêveberiya Kurdistana Xweser erê kiribû. Hikûmeta Mustafa Kemal dê erê bike an na? Duyemîn, bi awayekî lez hikûmeta Mustafa Kemal derheqê Rêveberiya Xweser a Kurdistanê de çî difikire û ji Dêrsimiyan re were ragihandin. Sêyemîn, girtiyên li girtîgehên herêmên Elezîz, Meletî, Sêwas û Erzinganê bêne berdan. Çaremîn, herêmên ku piraniya xwe Kurd lê dijîn, memûrên hikûmeta Tirk, jê werin kişandin. Pêncemîn, yekîneyên leşkerî ên şandine herêma Koçgiriyê yekser paş ve werin kişandin. Bi nameyekê ku ev daxwazên bi riya Maço Axayê ku serokê eşîreta Abasan bû, dane waliyê Dêrsimê Riza Beg û emîr kirin ku yekser bigihîne hikûmeta Enqerê. Li ser vê walî Riza Beg dikeve teşqelê û heman şevê de diçe Elezîzê û rewşê radigihîne. Hikûmeta Tirk dikevite nav panîkê û bi lez û bez şandeyekî şîretê dişîne herêmê. Ev heyet jî dibêje ew daxwazên Kurdan dê werin erêkirin lê jê re dem dixwaze. Elîşêr Efendî di civînê de li beramber helwestên neyînî. ên mebûsê Dêrsimê Hesen Xeyrî Beg re van tiştan dibêje, Axano, hesin di aşikê xwe de tê helandin. Ji xanedaniya Osmaniyan gelek dewletên netewî derketin. Dem dema raperên netewî ye. Qey Kurd xwediyê nasnameye netewî nînin û ên Tirk gelekî xwediyê vê nasnameyê ne. Bi destûra Xwedê eger em jî bi aqil tevbigirin em ê jî bibin dewleteke serbixwe. Di siyasetê de dilrehmî tune ye. Bi aqilane tevgirandin heye. Em ji tu kesê tiştekî nagirin. Wekî hemû miletan em jî mafê xwe daxwaz dikin. Tişta ku Hesen Xeyrî Beg dibêje dibe ku ji bona civakekî din rast be. Lê bi mîratgirên Îttîhat û Terakî re mirov nakeve nav heman tûrê. Ez ditirsim dawiya asiyekî wekî min û Hesen Xeyrî Beg ku ji komarê re ewqas xizmet kiriye heman tişt be. Ji bona wan kurdê herî baş kurdê mirî ye. Piştî vê axaftinê şande ji herêmê wekî tê qewitandin diçe. Di 25 ê Mijdara sala 1920 an de bi riya waliyê El Ezîzê ji hikûmeta Enqerê re telgrafekê tê şandin. Di vê telgrafa ku ji aliyê serokên eşîretên Rojavayê Dêrsimê ve hatiye îmzakirin de jî ew tiştê hatine nivîsîn li gorî hevpeymana Sewr û Kurdistana Serbixwe a Amed, El Ezîz, Wan, Bedlîs ji nav de ne, hewceye were avakirin û em radigihîn ku eger neête avakirin em ê bi hêza çekdarî wî mafî bistînin. Lê belê hikûmeta Enqerê nedana bersiva vê namê niyeta xwe eşkere dike. Hikûmet bi riya Walîtiya El Ezîzê ve stratejiya hêzên Kurd mijûlkirinê pêk tîne. Hêzên Kurd jî pîlanên tevgera xwe diyar dikin û van biryaran digirin. Yekemîn, Kurdistana serbixwe wê li Dêrsimê were îlankirin. Duyemîn, li Hozatê dê alaya Kurdistanê were bilindkirin. Sêyemîn, Hêzên netewperwer ên Kurda li ser Erzîngan, El Ezîz û Meletiyê re ber bi Sîwasê ve biçin û li hikûmeta Enqerê daxwaza nasnama serxwebûna Kurdistanê bikin. Ji bona welatê Kurdistanê kî ya da kê erka xwe pêk neîne dê lanetê dîrokî li wê ya da li wi be. Serokên Bizava Koçgirê bi belavokekê damezrandina hikûmeta demkî îlan kirin. Belavoka Hikûmeta Kurdistana Demkî. Ey Kurdno, bi destûra Xwedê û bi qewlê Pêxember, Em serfiraz in. Destpêkirina rizgariya gelê Kurd ku ji Asûriyan heye niha di bin zilmê de dinale û ji esasên mukaavata hikûmeta Kurd, hikûmeta Kurd a demkî bi we welatiyan re radigihînin. Hemwelatîno, bi pêşengîtiya tevgera netewî a li hemû Kurdistanê ve teşebûsa ji bona rizgariya teqeza hikûmetê me demeke kurt maye. Lê belê eger hemû hemwelatî alîkar nebin ev teşebûsê de pêk nayê. Her kurdek ji bona welatê xwe erkekê biçûk an jî mezin bîtin erkdar e. Kî ya da kê vê emrê pêk neyîne dê dîrok wê ya da wî lanet bike. Xwedê nege eger ev fersend ji destê me here em ê li huzûra nifşên pêşerojê de rewşeke sûcdar, tawanbar de bimînin. Dibe ku carekê din ev fersenda mezin nekeve destê me. Hemwelatîn û bi hêviya ku em di bin alaya hikûmeta kurdî ya ku em ê demekê nêzîk de îlan bikin, hev himêz bikin. Ji me tevan re ew hewldan û xîret tê xwestin. Mukavatiya hikûmeta kurd. Koçgirî rabû herbê, deng gihişte şerqê û xerbê. Ji bona tevgir ser bikeve benda buharê mayîn mecbûrî bû. Lê belê dijmin ji bona serhildana kurd berê ku riyên Dêrsimê vebin û pêş bikeve tevgereke leşkerî a xurt pêş dixin. Ji encama vê di heyva Adara sala 1921 an de serhildan çêdibe. Li Dêrsimê hêzên leşkerî ên kurd ku 45,000 kesan hatibû amadekirin, ji nav wan 45,000 kesan de ji ber şert û mercên zivistanê ên dijwar tenê 250 kes di bin fermandariya Elîşêr de çiyayên Munzurê derbas dikin û digihin navçeya Kemahê. Şervanên Kurd dikevin navçeya Kemah û Kuruçayê û berxwedana hêzên Tirka dişkênin. Hêzên Kurd navçeya Refahiyê û hin deverên Koçgiriyê jî digel Dibiyê digirin. Li ser vê serkeftinê Elîşêr ji Serokatiya Parlemana Mezin a Mileta Enqerê re, Em dixwazin ji derveyî navçeya Zarê, navçeyên Koçîsar, Dîvriyê, Refahiyê, Kuruçay û Kemahê ku hejmara şêniyên xwe bi piranî Kurd in, bibin navend û li van cihan waliyekî Kurd ê herêmê were erkdarkirin. Memûrên ji derveyî leşker û dadgehan dîsa karê xwe berdewam bikin. Yazdey Adara sala 1921 an Sadat Tan, Elîşêr serokê eşîra Koçgirî, Muhammed û Takî ji serokên eşîrên Dêrsimê, Mistefa Seîdan, Muhammed Munzur. Hikûmeta Enqerê wekî bersiva vê nameyê artêşa navendî a di bin fermandariya Sakalli Nureddîn Paşan dixe nav tevgerê da ku serhildanê têk bibe. Sakalli Nureddîn Paşa bi gotina xwe ya me yên gotin zo yanî ermenî xilas kirin, niha dora yên dibêjin lo yanî kurd ve derbazî qetlîamê dike. Lîwaya 47an a qetlîama li Behra Reş a li hember Rûma bi destê wan hatî encamdayîn tev li vê tevgera leşkerî dibin. Hikûmeta Enqerê a Kemalîst gav bi gav. Teqtîka ku dabeşkirina serhildanê pêk tîne. Bi riya mebûsên meclisa ve hêzên eşîran re ji bona tev li serhildanê de bin diaxivin. Êdî serhildan hêdî hêdî xilas dibe. Elîşêr ji bona ev fersinda mezin ji dest neçe gelekî hewl dide. Lê fêm dike ku pêşîgirtina vê belavbûnê gengaz nîne. Hikûmeta Enqerê ji dervê Elîşêr û Nûdî Dêrsimî ji bona hemû serhildêran efû derdixe. Li ser vê Elîşêr Efendî, hevjîna û Zarîfe Xanim, Doktor Muhammed Nûrî û fedayiyên Kurd ên din şer dikin û derbazî Dêrsimê dibin. Piştî serhildana Koçgiriyê, Elîşêr Efendî, hevjîna û dostên wê li herêma Dêrsimê bi cî dibin. Çar salan li gel koçan de dimînin. Piştre Elîşêr Efendî û hevjîna wî derbazî gundê Seyîd Riza a bi navê Agdata dibin û li vir dijîn. Elîşêr Efendî piştî têkçûna serhildana Koçgiriyê vê helbestê dinivîsîne. Koçgirî başladı harba Sesi gitti şarka garba Koçgirî başladı harba Sesi gitti şarka garba İki ordu asker geldi Dayanamadı bu darba Erê dilo yeman yeman Çiyan girt û berf û dûman Me ra bişin şahê merdan Ew dermanê hemû derdan Erê dilo yeman yeman Çiyan girt û berf û dûman Me ra bişin şahê merdan Ew dermanê hemû.